Me dît ku pir kêmasî di nav civakê me Kurdan de heye. Li ser wê yekê min rabî biryar danî ku demê ez wê kêmasiyê di nav civakê me Kurdan de ez dibînim. Min biryar danî ku li ser vê kanala me an ser kanala we ê ji bo Kurdan li ser vê rewşina em denkin çi yalî zimên de dibe demê ku ez bibînim di yalî zimên de kêmasî heye em bibên pir hevok hene pir gotin hene bi şaşbîn tên gotin em kanin ser vi derê em ser denkin demê ku ez dibînim kêmasî di yalî aborî de heye di yalî rêzanî de heye çi kêmasî demê ez bibînim di civakê me Kurdan de heye. Li ser vê kanalê ê ji bo Kurdan ez ê li ser biaxivim. Xwestek çi ye ku li ser wê kêmasiyê ez kê biaxivim? Xwestek ku wê kêmasiya di nav civakê me Kurdan de nemîne û em jê re dermên bibînin û em jê re çareseriyê bibînin. Belê îcar xwestek ku ji vê kanalê ku. Demê ku em dibînin kêmasî heye, em jê re çareseriyê bibînin. Îcar çi tiştên girêdayî bi bi rewşê me yê Kurdan ez ê li ser vê kanalê belav bikim. Navî vê kanalê ji bo Kurda ye. Û rûpelê min li ser Facebookê jî heye ê ser Facebookê navî xwe Azad Kûse. Hîn dikarin beşdarî vê kanalê û wê rûpelê bibin. Demê ku min tiştên nû daxistin ku hîn wê tiştino bibînin bibîsin de ku hîn bibînin ku fêde û sûde ji jiyanê we yî fikrî re, ê ruhanî re, ê nefsî re jî hebe. Belê, ji ber ku xwestek jî ji vê kanalê çi ye? Xwestek ku Hişyarbîna mêjîkê kurd e. Yanê mêjî kurd dibê hişyar bibe. Ji ber ku ez dibînim mêjî kurd di pir yaliya de heye di xew de ye. Îcar medem ku di xew de ye gerek wê yalî ketine xewê de ku hişyarbîn tê de çêbê. Hişyarbîn yanê ku sahî bibe ku yanê ronahî tê de çêbibe ku nasnama xwe xwe nas bike. Ji bo neyê xapandin. Belê îcar beşdarî vê kanalê bibin ji bo ku demê min her tiştên nû daxistin bigihînin we. Ji demekê ta demekê em ê ez ê vîdeokê daxînin. Demê çi kêmasî hebe ez ê ser biaxivim. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.